Pîr ketî. Dibê bib şifê dibê bib textorê raçêta û neb şifêrê û bib textorê raçêta û neb şifêrê biskilêta. Heker tu bibi şifêrê biskilêta tê biqetîni pantaron û çakêta. Bib textorê raçêta ji bo tu li xwe ki birnêta. Dibê pir nek zaroka ji bo tu gelabî hilnedi ser kaboka. Ji bo tu gelkî neşixul yanî ha. Dibê heger tu şêr bi wê taştiya te penêr bi. Gulê got tu ker bi wê taştiya te zeter bi. Dibê heger tu bilî zibxara tu nabi şifêrê teyara. Helîmo oğlum bu rahmetli Helîmo. Ne oğlum? Dibê heger tu gava xwe zêdî xwe bavê wê qûna te têkev nav avê. Dibê gomero dikevi şeqa wek gomero dikevi gola beqa. Şeqa wek hêlîna an wek golê beqa ne. Xaniya erebî xweş in. Dibê heger gela biyê te kinik bê tê bê xal û bê metik bê wê sersala te kêm dendik bê wê xwaka te bê şimik bê wê jina te por encik bê. Dibê heger nexwîni bi sal û meha tu rûnanê ser kursiyê buha. Dibê heger tu bixwînê tê pera bînê lê got nexwînê tê erebokê bidehfînê. Dibê heger tu neri medresê tê biger li parsê. Dibê ji bîr dibit derba xincerê lê ji bîr nabi dewsa xeberê. Dibê ne esil dengê bilind e, got esil tu muxtarê gund bi lê got eger bi dengê bilind ba wê ker muxtarê gund ba. Dibê eger tu nekî karê malê tu destê xwe naxi paşla xezalê. Vê neelim rûniştina ber dîwara, ji bo tu neelim kişandina çixara û tu destê xwe nexe bêrîka vala. Divê jina werî ji malbatê û guh ned porê şam û şatê. Yani porê wilo diçirisîne nebê wila ev ev çi xweşik e û niza çilo ye. Erê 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 baqilê hemiz hemiz baqilê xebera wî. Dibê ne bi hevalê derewîna tê talî bifiroşî li vîna. Dibê ne esil kil û kildan e lê esil û teşî û badan e. Dibê nige dibê destê xwe girê ned bi paçika û pera nexwaz ji kûçika. Dibê ne esil por û cênîkê lê esil û pere û bêrîkê. Bê bira jina te kin bê, înşallah weke cin bê. Lê goş heger jina te xweşik bê, wê dilê te pişik bê. Dibê ne sekin li serê qurçika û ne ner li porê keçika. Tê bielm raşna qûnçika. Dibê tu şifêrê ne di rikabê, heger tu bidî rikabê tê zaroka tê xeber dûlabê. Dibê heger jina te ser nerm bê wê şîva te germ bê lê go jina te ser eşk bê wê di hundir de weke tû pişk bê. Dibê qelenê jinê danê û dermanê jina ser eşk berdanê. Dibê heger bêhna te fire bê wê şêwra xelkê bi te bê. Lê got tu zirtik bê, tê cîran ar bi qirdik bê. Lê ne esil rastkirina simbêla, lê esil tu destê xwe paşla kihêla. Dibê bera bûka te anse bê, lê ne cîranê ca xwe bê. Yanî perav di ca xwe ha. Dibê heger hevalê te ker bê, Divê gotinê te nerm bê. Yanî ku hevalê te kir ma dikarim minaqeşê pêr bikin. Bê çi bê wek te? Dibê sîwak û tizbî û nivişt cîhanê nak wek bihişt. Sîwak û tizbî û nivişt cîhanê nak wek bihişt. Lê qelem û zêr û kursî xweşiyê dide her kesî. Dibê neke bin destê bûka ji bo tu ne kurkuzînê nenûka. Got heger tu têke bin destê bûka tê bi kurkuzînê nenûka. Dibê heta heta bi mirinê em ê herin firnê. Yani mero her nan bîne. Heta mero bimrî jî mero nan dixwe. Divê heger tu nesekini dorê, tu nan nasîni bi zorê. Aqilê.